Mehmet Uzun di yekê rêbendana 1953 de li sê wereka rihayetê dinê. Heft roman û gelek ceribandin, lêkolîn û helbestnivîsiye û weşandiye. Îro hinek kes wî wekî serkêşê romana Kurdî ya modern dipejirînin. Her çiqas ev cihê nîqaşê be jî lê rastî ew e ku ji wan kesan e ku berhemên wî herî zêde tên xwendin û hezkirin. Bi taybetî hêjayiya romana Siya Evînê û Ronî Mîna Evînê, tarî Mîna Mirinê gelek berçavtir e. Ji xwe ev her du berhem ji bo zimanên biyanî jî hatine wergerandin. Mehmet Uzun ji ber xebata wî ya nivîsa li ser zimanê dayî ki çend caran ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve hate girtin û di girtîgehê de ma. Ji ber wan gefên li ser jiyana xwe di havîna sala 1977 de ji Tirkiyeyê derket û heyamekê dirêj li Swêdê ma. Ew endamekî çeleng yê penê û yekîtiya nivîskarên Swêdê ye. Di sala 2005 de vegeriya Tirkiyeyê û li Stenbolê jiya. Li dawiya wê salê ji aliyê Wezareta Rewşenbîrî ya Hikûmeta Kurdistanê ve li Hewlêrê hat xelatkirin. Lê mixabin ku li 29 meha Gulana 2006 de hat zanîn ku rastî nexweşiya giran ya pençeşêrê bûye. Mehmet Uzun di yazdê cotmeha sala 2007 de di saet derdora yazdan de li Amedê li nexweşxaneyê çû ser dilovaniya xwe.